Temaşevan nêja ji bo gotûbêjiyeke bêhtir li ser dawîn tevgera PD li Rojavayê Kurdistanê niha di stûdyo de mêvandariya Xanim Sara Hemedok endamê Nûneratiya Herêma Kurdistanê ya Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriye kiriye. Xanim Sara tu bi xêr hatî. Dawîn zanyarî dawîn tevgera PD li bajarên Rojavayê Kurdistanê bi taybetî devera Rojhilatê Çemê Feratê Rakirina slogana ne, wêne, her tiştek ser bi wa bibe ku berî niha ji rejêma Esed bi kirê em karin bêjin wergirtibûn niha hemû hatine valekirin. Ew ji weke amadekariyekê da ku radestî rejêma Esed bikin. Ev tevger, ev karê ku PYD'ê niha dike çi wateyekê dê, çi nameyekê dê xuya kirin? Bila em zanibin yanî li destpêkê de ji esasê wê de Yanî bi şeklekî resmî, bi şeklekî fermî ti îdareyê kurdî rast li Rojavayê Kurdistan çênebûbûn. Eway yanî em li çi herêmê heye li Sûriye yek îdare bû, yek hikûmet bû. Êma li Rojava dido bûn. Her hikûmet ji hebû. Yanî li destpêka xwe de eslan îdare zatî ne bi tenê bû. Hikûmet jî pêr hebû, her muesesatê wê nî fermî hemû hebûn. Heta em zanibin mozefînê wê hemû ratibê xwe ji hikûmetê werdigirtin. Yanî bi rastî ewana li mintiqeyê kurdî du hikûmet bûn, du îdare bûn. Her yê PYD'ê bûn, her a nîzam jî hebû. Belê. Baş e ev tevger vekişan û ewnakê ya ku PYD'ê ji bajarên Rojavayê Kurdistanê çi dê xuyakirin? Wekû şirovekarên siyasî dibêjin ku ev dawîn bi girêbesta navbera ango îtîfaqiya navbera PYD û rejêmê de hatiye. Dibêje karê rejêmê bi PYD nemaye lewma PYD karê bi Rojavayê Kurdistanê nema û divê xwe vekişêne. Bi nerîna te çi wateyekê didê? Vaya rast e. Çawa ku li destpêkê ew girêbesta navendî navendî nîzam û PYD'ê de çêbû, çawa ku PYD'ê bû haris ji bîrê niftê re, çawa ge PYD'ê bû haris ji muesesatê ê fermî nîzamê re, çawa ge ge nîzam hat kişandin û teslîm da û ew herêmana teslîmî PYD'ê kirin, ana yanî dewra PYD'ê nema û ana wê nifsa wê dîs vegerin nîzamê û ev jî em zanin pê berî demekê ge îtîfaqiyatên di orta Mecmûeyek ê dabtê eskerî ê nîzamê û li ê eskerî ê PYD'ê çêbûn gi li Qamişlo çêbûn û îtîfaqiyatê wana gi çêbûn çawa gi gi çi menatiqê henin gi vegerînin li wan û her berê Salih Muslim jî ew jî da xuya kirin gi her wê îtîfaqiya bi nîzamê re bikin bê şirûtê pêşî gi hebin yanî. Yanî bi nerîna te ev tişta ku hatiye kirin rêkeftin e yan ku rijêma Esed ferman va kiriye û girêbesta wa bi dawî hatiye? Ew rêkeftinê li destpêkê di rêkeftinê çawa em berê em dizanin gi ji ji destpêka wê de pkk bû nîzam re mitefeq bûn her ana jê mitefeq bin lê mixabin ew xwînê şehîdê me gi 17,000 şehîd li Rojava ketin ji bo haristiya menatiqê nifûza nîzam bikin û Muesesatê wanî fermî bikin wekî îro em dibînin gi çawa tecnîd li Dêrikê hazir dibe gi veger li nîzam gi çawa muesesa a Telaî El Be's gi hazir dibe dest pê dike li Qamişlo û li Hesekê yanî her wê nîzam vegere cê xwe. Baş e bi nerîna te dema ku nîzam rejêma Sûriyê vegerê weke berê kontrol bike weke ku hate xuyakirin û rêkeftin hatiye kirin, YPG, çekdarên YPG wê tevlî muxaberatên ango ewlehiya Sûrî bê, parastina Sûriyê. Rewşa Rojavayê Kurdistanê wê berev çi aqarekî wê biçe, baştir bibe, xirabtir bibe? Ana hal em dimêrin gi gi hinek qismin henin ji YPG gi li metarê mîn gi gi Cilê cêşê Sûrî li xwe kirin û tev wan bûnin. Yanî em dibînin tev wan de bû û îradek duwelî heye. Yanî her gi nîzam vegere cê xwe, nîzam nifûzê bibe wek xwe, eger ne bi tiştekî kêm yan zêd wek berê û muqabilî çi? Muqabilî gi Îran, nifûzê Îran kêm be. Ev jî daxwazê Îsraîlê gi nifûzê Îran li Sûrî gelkî kêm bibe û çi mîlîşiyatê ê Îranî gi dûrî hidûdê Îsraîl bikevin. Û ti mesalihê qewaidê Emrîkî li Sûrî nin, ti yanî ti mesalihê wê û ê nîzama Sûrî dijî hev tune nin. Yanî ti ew te'da nîzama Sûrî li Emêrika tune be em dibînin nerînek yanî tîfaqek duwelî çêdibit orta Emêrika û Rûsya di rastî. Yanî hatina rejêma Esed ji bo deverên Rojavaya Kurdistanê bi razîbûna Amerîka ye? Hukmen bi razîbûna Amerîkayê û Amerîka eger razî neba jî nedihişt yanî. Gelek spas ji bo xanim Sara Hemedok endama Nûneratiya Herêma Kurdistanê ya Encumena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê ku li stûdyomê li gel min bûyî. Gelek spas xanim.